Şehîd ronahiya rêya me ne. Bîstemîn salvegera şehadeta Şehîd Viyan Soran de hemû şehîdên Tevgera Azadiyê taybet hemû şehîdên ku ji bo xeta jina azad vê oxirê de gihayên şehadetê û hemû şehîdên ku ji bo rojên rûmet em jiyan bikin giyanê xwe feda kirin wa bîr tînin beramberî giyanê wê pak beşna xwe ditewînin. Belê wek hûn jî dizanin Viyan Soran bi eslê xwe ji Başûrê Kurdistanê Silêmaniyê ye bi eslê xwe ji Soran e. 1997 de tevlî rêxistinê bûye. Heman demê de heval dizanin ji 97 98 de komploya ku li ser Rêbertî hatî meşandin amadekariyê wê hat dikirin û vê pêvajoyê de biryara Şehîd Viyan Soran û heman demê de cihek wek Başûrê Kurdistanê cihek ku li ser jinê koletî hat diferzkirin, hişmendiya babiksalariya ku li ser giştî jin hat diferzkirin, Tenê wisa jin bi malê re sînordar dîtin û wisa serhildana Şehîd Viyan Soran û biryara wê ya ku tevlîbûnê em bêjin wisa çiqasî bi watedar e. Heman demê de Viyan Soran dema tevlî birî wisa em bêjin tevlîbûna xwe de ji gêrî ku hatiye gotin ji wisa demik kin de ji wisa xwe gihandiye wê îdeolojiyê ku li xwe ser felsefe û paradîgmaya Rêbertî xwe rêxistin kiriye, xwe pêş êxistiye. Heman demê de em bêjin tenê wisa ne ji bo kesayeta xwe ji heman demê de bi derdorê xwe jinê re bi xwestiye her tim bi jina azad biafirîn û hem xwe ava bikî û hem jî derdorê xwe rêxistin bikî û ava bikî. Ser vê esasî kar û xebat jî daye meşandin. Giştî jinên ku li xwe li ser vê paradîgmayê rêxistin kirî em ê şopdarî rêyên Şehîd Vîran Soran û rêhevalên wan jî bîn. Bijî Serok!